Omer Dilsoz nivîsî, Ew warê dûr, nêzîk ew tişt e ku mirov dikare xwe bigihînê an ew der e ku mirov hest bi hebûna wê dike. Nêzîkî bi rihî ye an bi cestî. Ya mirov hîs dike nêzîk e an ya mirov çav di çav de ye lê dil Xwedê dizane li ku ye. Her ku ez nêzî zaroktiya xwe dibûm û dûrî îroya xwe diketim pirsên min nêzîktir dibûn. Gelaşûka pirsan ez di nava xwe de mîna kelempereke berbaketî dizîzkandim. Ez dûr diketim ji warê îro û bi çavbaskî ber bi warê dûr ê li wir ve diçûm. Min hest pê dikir, erê, warek li wir hebû û ez niha nêzî wê dibûm. Kelegerma dilê wî warî jî dûr ve xwe di ser çavê min dida. Bêhna wî dihate min. Nişmî û mîna dilê zaroktî pak û beyar gîsim pê neketî. Niha şûne baka bêderekî ji umrê min maye. Pirêze, ziwan û barek gayê. Her dera canê min ji dasiyên dirr ên heyatê xwînî ne û dilê min ê westiyayî mîna spîndareke av li ser miçiqî, pel lê zer bûne. Kurman dadaye gewde û qirmê wê niha darkok e ser qeda wê dinikulîne. Pepûk awaza xwe ya ji zaroktiyê dizî, dipertifîne guhê ba û reşebayên zîz. Li çarmerdar li ser bextê xwe dipûkîne. Dil niha awaza goyînekê li ser ziryanê dilbikul dixwîne. Dil niha ziryane ser kavilan. Bi heft dengan dizarîne dûr û winda. Herê wê pêla pêyên min gihîştin ser erda te, herê waro, wê kêlika xwîna min ripîna dilê te jenî û hest bi zarokê sergerdan ê li perika dilê te kir, xwîn li canê min geriya, germaya te bihost bi bihost xwe nêzî keviya dilê min kir, mîna ava dikişe mişara zeviyeke bi xeml û adan. Dengên berze welê di nava bîstanê dilê min de bûn bilbilê çilawaz. Rengên çilmisî welê li tewergeha dilê min xemla hezar biharan vedan û bêhna zaroktiyê li min şîn bû. Sebiyê di dergûşa dilê min de nivistî, haş bû û reşebayê xumamî perdeyên xwe ji ber çaviya min dan alî û hemû rengên çilmisî dîsa li min çirûskîn. Erê waro, tav li tu derî bi qasê ser te nabiriqe li ber çavê min. Tu deng bi qasê şireşira ava te li guhê min xweş nayên ebed. Tu bên naşibin bêhna gil û giya, pûng û catirya li beyarên çel û çiyayên te. Ji xwe hewce nake ez behsa gul û nêrgiz, sosin û alalên berpal û sertarên te bikim. Hemû xweşî li ser paxila te nêzîk in û hemû keser û kovan dûr. Her ku ez hatim ber keviya dilê te û êwirîm. Ez ser hemdê xwe çûm. Çimkî ez ne xwedî bûm ne jî mêvan di koşka dilê te de. Haviyekî bi rê û rêlan ketî westiyayî û dûrê xwe. Min gava pêk li nava pêlên ava te ya zelal û şîrî kir, canê min bû şûjin, dilê min xwe da ber tayeke soregerm û ava te bedena min a derçûyî û dûrketî neheband. Naban bûm li ber guhana te wekî berxika mominê zîz û dilmayî. Mominê her de her de moma dayê, mominê werde werde sebra dinyayê. Ez di ber keviya dilê te wekî şengebiyekî li keviya avê dixezike. Pel û rûbar lê diçilmisî, wisa li ser rûbarê te çilmisîbûm. Gundan li ser pag û kavilên wî dixwend. Ne tam ava bûm ne jî tam kambax, mabûm keviya dilî. Qamjêheriftî, kempêketî, Ders têketî û sil. Ez zênûkek avê bûm, ji zeviya xwe sil, kaniyek çilçavî bûm, her çilçavî hişk û hola. Howaro, warê li nav çiyayên bilind, di geliyê kûr de, li dûriya herî dûr, li koviya herî kovî, min dizanîbû kengî mirov berê xwe bide te, mirov dûr diçe ji her derê, ji her tiştî. Ji hemû dinyayê nav vê rûerda me ya gewrik û xopan. Tu mirovê vedişêrî mîna zarokekî xwe di bin deviyên dorbingeha vedişêre û dîtekanê bi xweziyên xwe re dike. Hinekî birsî, hinekî pir kusandî lê dil tisî, zîv û zelal wekî ava kaniyê tê. Tu guh û zimanê mirov ji qirêjiya vê dinya jengû dişoyî. Ji dengên kirêt, ji gotinên tal, ji merêza dilan. Ew çima çiyayên te ew qasî bilind, ezmanên te ew qasî hişîn, tava te ew qasî birqîn û geş, bêhna te ew qasî xweş e. Li tu bihosta rûqela erdê ji tonên keskahiya te peyda nabin ebed. Tu tenê di çavên zarokekî de dikarî bê dîtin. Tenê qasî xewnên zarokekî dikarî hebî di nav gelşa vê dinyaya kambax de. De ka bibêje min, kêjan qencî tu ji xwe re wekî hêlîn veşartî? Ho warê dûr, kê tu û ez xistin navbera zaroktiya min a li paxila te nivîstî, ka ez, ez a niha çend dûr im ji te, dengê min tê te? Na wî zanayê bi nav û deng rast negotibû, kengê kesek bar bike ji warekî an jî kesek were warekî dest pê dike çîrok. Na ebed çîroka min û te hê jî dest pê nekiriye. Ez û tu li wî dûriya neqeba hev li ser wê derazinga teng, li wê hingoriya çavçirakuj remidîne beramberî hev. Ne ez dêşêm gavekî bar bikim û biçim ji te, ne jî ev dûriya te ya yaxî min tîne ber siya te. Ez û tu çîrokek bê destpêkin, ez û tu çîrokek bê destpêkin. Dest û piyên me di qeyda hicranê de şibheyê wê strana kevn a ser kêla goreke li dilê lahîtekê bûye niviştî, nivistîne em di singa kevrekî hişkê hola de, repisî bêdeng û bêwar, ho warê min ê dûr. Bêje reşebayên xwe bila hemû strîzerkên te li tehtê dilê min bikute mîna bakutekê. Ez ê razî me bi jana te. Min hilde wî dûriya xwe ya yaxî û min bi baranên xwe bişo, bi bawelîskên xwe kezî û biskên min bade û bi tava xwe min binvîne. Lorî lorî berxê min lorî, dayê qurban bavo bi gorî.